Ev xwendekarên Rojavayê Kurdistanê ne yên ku ji xwendina xwe ya zankoyê bêpar mane ku niha li Ofîsa Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanî Rojava li Hewlêrê, paytexta Herêma Kurdistanê kom bûne ji bo tomarkirina navê xwe di zankoyên herêmê de. Em wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava her wiha bi hevkariya Rêkxirawa Sparkê Holandî li gel Hikûmeta Herêma Kurdistanê me dest pê kiriye bi tomarkirina navê xwendevanê me ji bonî sala xwendinê nû ya 2016 2017 li ofîsa me li Hewlêrê her wiha li seraserê nûçê me yê xwende Yekîtiya Xwendevana li Herêma Kurdistanê piştî ma weke heyvekê teqrîben ev tescîlê berdewam bê. Piraniya van xwendevanan ji ber rewşa xirab ya ku Sûriyê tê de derbas dibe, nekarîn xwendina xwe ya zankoyê berdewam bikin. Lewma zankoyên Herêma Kurdistanê wekû derfet li pêşiya xwe dîtin. Ez hatim vê de Îttîhad Telebe El Kurd got ji bo ez bisecilînim. Rabû ewraqin ji min xwestin got vana bîn ji bo em te bisecilînin. Va ez îro hatime vê de. Em ewraqê xwe kamil giş anîn û zê bisecilînim û înşa Allah ji min re derkeve zê xwendina xwe li vir bikemilînim ji bo misteqbelê Sûriyê em ava bikin înşa Allah. Tevî diyardeya koçberiya ciwanan berive welatên Ewropayê, lê ta niha gelek ciwan bi xaka xwe ve girêdayî ne û dixwazin derfeta xwendinê ji wan re peyda bibe, ta neçar nebin ku koçber bibin. Çûna Ewropa jî leno ne dibînim ne hel e. Yani vê dê li Kurdistanê li rava xwe te vê dê te te heyatê re dît te dît ya mesela te xwendinê re dît her eno lazim e te veger yani te di xerîta xwe de yani te di xerîta Kurdistanê de ema wextê tu çû de Ewropa heta nû te doktora te stand ez bawer im eno tu wê fêdê dê miletê derat lê ema li vê dê wextê te xwendinê kir te te tişe kir. Di vegerayê bajarê xwe helbet tê xizmetekî tê ji welatê xwe re kê. Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanî Rojava berdewam e bi hewlên xwe ji bo dabînkirina derfetên xwendinê di zankoyên Herêma Kurdistanê de ku di sala borî de jî 261 kursî di zankoyên Herêma Kurdistanê de ji bo xwendekarên Rojavayê Kurdistanê dabîn kirin. Helebçe Sedûn Ark, Hewlêr.